Efrînî xwedî taybetmendiyeke gelekî cuda ne. Zarava, adet, cil û bergên wan, govend û dîlanên wan, stran û melodiyên wan, çîrok û xwezaya wan ji navçeyên din yên Kurdistanê gelekî cudatir in. Însanên bi kêf in Efrînî, dahêner in. Dostaniya wan jî xweş e. Nizanim wa Efrîn dîtiye yan na, herêmeke gelekî ciwan e, Cineta Rojavayê Kurdistanê bi rastî mixabin niha çekdarên murtezeq kirine cehennem ji Kurdan re. Dema du Kurdên tu Kurdên Efrînî du Kurdên wan yani ji Efrînê bi lez biaxifin bi hev re eger tu baş dîqet nekî baş guh nedî tu tiştekî ji wan fêm nakî. Zaravayên wan jî gelekî xweş e, fonetîka wan bi taybetî pir cuda ye. Du Kurdên Efrînê hene, yek ji wan navê wî Mehme ye, birazê wî jî navê wî Hesên e. Kurê her du jî karê terzîtiyê dikin li Tirkiyê li Îstanbulê. Her du bi hev re bûne weke Laurel Hardy. Laurel Hardy hûn hemû nas dikin di lîstikvanên komedyenên gelekî naskirîne di sînemaya de. Skêçên balkêş li ser torên civakî belav dikin. Skêçên wan jî ji bo xelkê Efrînê gelekî balkêş. Mazlûm Hisên ku di wan skêçan de bi navê Mehmet tê naskirin, di wan skêçan de mijarên civakî, adetên Efrînê, çîrokên xelkê, rexneyên civakî bi rengekî komedî û bi zaravayê Efrînî tînin ser ekranê. Mehme heta niha 70 skêç pêşkêş kirine, hejmara kesên ku pê re kar dikin jî hemû 5-6 kes in. Hemû bin serê te do new. Wan herin du şoyîn me rajî. Hemû notê zin? Notê. Ê lo rind e notê mehna wehşî kana me zo te bin serî wî do îşî me xero dibe. Bin serî wî do? Lê te nadî la xwe tunî çi kir? Lo yore mî fiqorî xêr e lo yê lo me gû her derê bilind rûn tu çû ser estê rûnişt. Me gû nizam çi bikir te çû kir. Ê lo mehna li wir bilindtir tene ekil karînim lê. Walekî berde hev çitir benzer e. Benzere çi mehme? Lo de quloq wek refrovê direktoro di bin kum ro derxistine. Te pûrî xwe vê û tê hûno dirêj. Na mehme eva modele modele yê me daqam çi be di sê mirîşk me qilû te me pê doqem jî kero. Lo wele doqem rind wêlê bes wele hûno no me şêw esê. Mehme no hûno rind e hûno rind te zanê xêr e. Xêr e. Berî giya mane bibe quloqê gênde heye nabê quloq seze lê me quloq jî hûno. Belê ev Efrînkî bû yanî dibe ku kesên gelek kes hebin tê negihîştibin meselen qulax Efrînî ji guh re dibêjin qulax. Bi her hal diçim Îstanbulê stûdyoya me Îstanbulê ji wê derê Mehme û Hisên wê bi min re bin her du komedyenên gelekî jê hatîne min got weke Lorîn û Hardî hûn her du bi xêr hatin. Kêfxweş bûm û bi rastî ez dixwazim destpêkê bizanim. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Ez hez dikim hûn bi Efrîkî biaxifin weke ku hûn bi hev re diaxifin. Tiştê xweş pêşkêş dikin. Î erê. Kî ji we Mehme ye kî Hisên e? Çima Mehme çima Hisên? Ez Mehme me ew jî Ez Mehme me hew jî Hisên e. Navnî Kurdî ne Efrînî. Aha. Ê ji wê manê me xwest navî min Mehme be ê wî Hisên bê. Mehme, te di hemû skêçan de rola kesekî baqil dilîzî. Mehme jî Hisên jî yani çawa bêjim me bina dikenê. Yani haşe haşe yekî weke hinekî behlûl be ne yani rola behlûlekî dibînê ku hişê wî baş kar nakin û feqîr e ne yanî qusûrê hev binêre bike qusûrê efû bike weke ku mêjî wî baş naşixulê tim şaşiyan dike aqilê wî hinekî kêm e ne Erê. Erê. E çima we ev bêaqilî da Hesên dikarî ji min re bêjî. Hesên çawa vê bêaqilî qebûl dikî? Noka gamwana kimsa nobe yani hew dûrî boqil bibe ez jî bibim wala evî dûrî ser xwe qabîl nokim ekê jî boqil bibim em kê çû çêkim film mecbûr em yek dûrî ew bibin î oxlî xwe tine. Oxlî xwe tine binêrin baş gudarî bikin bi efrînkî binêrin çi çi zaraveyekî yan jî fonetîkeke xweş. We ev we ev kengî ev fikre derxist we çawa derxist kî alîkariya Kî alîkariya we dike? Kî tekstan, senaryo, diyalogê dinivîsîne ji we re? Bi Xwedê kes ew nake ev oqilno gîştek yanê kevnûtûrê me Efrîn e. Gî mesele di me yê Efrînê ne, çêrokî di me ne. Em dixwazin bi rengekî komîdî derxin, bila milet bibînin, bila zanibin ino ev çêrokî di me hebûn. Tiştên şaş hene, em bi rengekî komîdî dîsa digînin milet, em dixwazin em wê tiştî şaş di nav xwe de rakin, tune bin. Pir tişt hene em dixwazin bi milet gînin, lê bi rengekî ken. Dûr bîn ke em milet bêşînin ya milet ji me bêşê, îşala wê pişê de hîn xweş werê, hîn hîn rind werê. Tim jî bi tûnikî bi zimanî Efrîn ev zimana pir bi me şîrîn e. Ê bi me moyî hev e. Bi me jî şirîn e bi rastî zimanê Efrînê. Kî alîkariya we dike Mehme? Erê. Kes alîkariya we dike? Wela kes alîkariya me nake em bi na. Alîkariya bi xwe pir dixwazin alîkariya bikin. Miletî me Efrîn pir dixwaze alîkariye bike. Vanê halî xwe xweş û der pir dixwazin alîkariye bikin. Saeta wan giya xweş, Xwedê rizqê giya bişînê. Lê me xwest em bi xwe, bi xwiyê xwe, xwe bi ser xînin û di nav milet de kenekî çêkin. Waye, hezkirinê we bes e. Hezkirin bes e. Kî hûn ji xeynî karê van skêçan tu karekî din dikin? Min got hûn terzî ne, ne? Xeyat in. Atolye de kar dikin. Erê em em karî dirûnê dikin erê. Darzîne. Hesên kesên Erê. kes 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 ne hene ku ji we re mesela tu derkevî derve û nava xelkê de bigerin û bibêjin yanî henekê xwe bikin bibêjin Hesên tu tu çima ewqas yanî baş dereng tê dikî ew dikî kesek henekê xwe ew bikin hene li cem we? Mesqeriyan va bikin yanî. Çû yanî? Dibê kes yanî heneqê xwe mesqerê xwe bi te dikin û tu xêr bê dûrî dibê der dikî. Ere ere para para ew dikin. Kîm dimrê dibe em sîlokê li texin. Ji ber ku Mehmet tim sîlan li te dixe. Ez temaşe dikim yanî te jî gelek sîle belkî bi qasî sîleyên ku te ji Mehmet xwaribin te ji bav û dê xwe nexwaribin ne? Lo wala lo awê sîlê dînyolî ke cîzmo kabî xoltî ker sarê me xist bi xwedê nîv saetê abê sarê me îşî. Baş hûn dikarin ji min re eger deng eger ew be hûn tişek we hazir kirî hûn ji me re pêşkêş bikin hema bi kurtî deqeyeke me maye. Em em tim hazir in. Da kerem. Em tim hazir in. Da kerem. Lo Zeynep. Lo Mehme Qenê karo tab ma ro bo me hev teşto lê do. Îlo çimo milo karo tab ma ro bo me hev teşto lê do. La Mehme tamo karê me gunê ye lê karê te mezen e te nizonî zor. Yonê karê te gunê ye ê me ne gunê ye. Mehme karê te bi dest olo bi karê me mester e wê manê em ê teşto li karê te din lê. No em kê li karê te din. No ya sîdî Mehme e kê li karê te dim. Yonê kera telfir bo te nêdêşte tiştî xwe lê do. Mehme min nêdêşt çû me kê bêşto. Î wele min ê lê do. Wele e nêlem. Î wele ez ê lê dim tiştê min û ekê li kerê te dim dê. Edê ele lê de bes ke ekê lê dim hev kevro kerê te û ekê lê dim ez ekim te kê çepkê. Dîni tiştî xwe li ser kerê me. Mehme te xêr me te nehatû. Dîni. Mehme evo kevire kevire ne kere lê. Dîsa xwar, Mehmet dîsa xwar. Destê we sax be, mala we ava be. Ez bala xwe didimê. Gelek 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 kes hene we li ser sosyal medya dişopînin. Hûn tiştekî baş dikin, hem kultura Efrînê diparêzin, hem zimanê Efrînê, hem jî pirsgirêkên ku di nava xelkê de hene tînin ser ekranê bi riya sosyal medya her sax bin û destê we jî sax be, mala we ava be. Zor zor spas.